Di roja çeluçaran de operasyona kontrolkirina bajarê tebqa li rojavayê gundewarê Reqayê. Li gelcê de buna êrişên rêxistina Daişê berdewam e û hêzên Sûriya Demokratîk di çerçoveya vê kampaniyê de. Li gundewarê Reqa di pêşketinê de li hember rêxistina Daişê berdewamin. Li gorî odeya operasyonên Gezeba Ferat de, di heyama 24 de mijmêrên borî de, li gundên Safsafa û Saleh Xeşabiyên bi ser rojhilatî Reqayê ve pevçûnên dijwar di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û rêxistina Daişê de rûdan. Piştî kûçekdarên Daişê hewildan derbasî wan gundan bibin û ew şer ji şevaborî ve û tademijmêrên vê sibehê berdewam kir. Her wiha hêzên Sûriya Demokratîk ew êriş bi temamî pûç kirin, bêku ti agahî li ser ziyanên şer werin diyar kirin. Ji aliyekî din ve di heyama şer de li rojhilatî Reqa, hêzên Sûriya Demokratîk li bajarê Tebqayê jî yê bi ser rojavayê gundewarê Reqa ve hejmarek êrişên rêxistina Daişê bersivdan û li gelek navendên bajêr bi pêş ve ketin. Jêderên Xocehî ji tebqa danezanîn ku li her sê taxên tebqanû şer ji beriya di rojan ve û taniha di navbera hêzên demokratîk û rêxistina Daişê de berdewam e. Û li gorî alavên ragihandinê yên bi ser Gezeba Ferat ve di encama pevçûnan de li tebqa û gundewarê wê bêtirî 53 çekdarên Daişê hatin kuştin. Û gelek çek û cebilxaneyên wan jî ketin dest hêzên Sûriya Demokratîk de. Û li gorî zanayariyan texmîn heye di demeke nêzîk de herêmên rojavayê Reqa bi temamî jî dest rêxistina Daişê derkevin.